Bi giştî beşdarînekirina Partiya Demokrata Kurdistanê bi vî halê heyî di hilbijartinên Parlemanê Kurdistanê de, tekezîkirina yeketî bo beşdarîkirinê û birêveçûna van hilbijartinan, berdewamiya rêkarên komîsyonê û biryarên neyasayî û destûriyên Dadgeha Federal bi dengnehatina civaka navdewletî li ser nehêlana kursiyên pêkhateyan li Parlemanê Kurdistanê bi biryara Dadgeha Federal a Iraqê, ji Diktor Rêncber Cemîl bi sporê destûrî û mamostayê zanîngehê ji Zaxo dipirsim. Diktor Rêncber gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Gelek deng û hene li ser egerên nebeşdarî pêkirin yan jî nebeşdarîkirina partî di van hilbijartinan de dihêne behskirin ku siberoja wê jî mumkin e ne zelal û ne bi dilê her kesê bîtin. Cenabê he bi taybetî çaverê çi diket? Mumkin e çi çêbît? Bi navê Xwedê mezin û dilovan. Tebîî li her welatekî hilbijartin têne kirin bo guherînê, bo guherîna desthilatê we hilbijartin pîverê demokrasiyetê ye bo alîgorkirina desthilatê. Fe li vêrê de hilbijartin pêdivî ye bi şêwazekî bihêne encamdan ke ramana demokrasiyetê pitir berfirhetir lê bihêtin ne bertengtir lê bihête vekirin wek we guherîna desthilatê li gorey îrada xelkî bidin, gorey îrada şe'bî bidin. Çunku em çi dibêjîn heta destûrê Iraqê bi xwe jî de hatiye ke gel jî derê desthilatê ye. Wate ev biryare gel dîdetin ne di biryareka sepandî bidin. Wekî diyar û eldîf bi gotinê di Partî Demokratê Kurdistan partî boykota evan hilbijartina kirî ji ber ew Şêwazê hilbijartina ev yasaya vê di mehê kedê hilbijartin pê hinekirin babetekê sepandî ye we êklakirina derencamê hilbijartina ne pêş hilbijartina wate sînaryoyekî hey li gorey wekî dibêjin ragihandinê di partî ke ennehu derencamekê hilbijartina yê diyar û aşkera ye berî hilbijartin bihêne encamdan. Bi vî şêwazî bîtin hilbijartin derbirînê ji raya xelkî nakin çunku nagitin tu Derencamê hilbijartina bizanî pêş jî tu daxilî hilbijartina bî. Li vêrê de partî wek Hizba Zorîne li Herêma Kurdistanê ke ve çendîn sal e zorîna xelkê Herêma Kurdistanê dengî pê didin. Eger beşdarî prosesa hilbijartina nebîtin, ji royê waqiî ve ev hilbijartine mihal e bihêne encamdan û eger bihêne encamdan jî ez bawer im derencamê wana her hikûmeteka hebîtin çima wekê zor nakêşîtin û fe Derencam ez bawer nakim prosesa siyasî ser bigirîtin. Baş e. Kurdistan bi vî rengê heyî ku parleman nîne, komîsyon bi kar nîne, çawa çêtin xwe ji biryarên ne destûrî û yasayî yên zêdetirên Dadgeha Federal a Iraqê biparêzîtin ku di eslê xwe de ew dadgeh nîne ya ku destûrê Iraqê jê behs kirî hat bîte damezrandin. Bi mixabinê ve Îman Xan, babetên me li Kurdistanê nehatine îklakirin û nûke ev babete ketine destê Komîsyona Bexda û Dadgeha Federalî de û tiştê cihê esefê li vêrê de ev ye li hemî welatên federalî de wekî Dadgeha Federalî tête dirustkirin bo hindê ye parastina sîstemê federalî di dewletê de biketin bo hindê ye balansê ragirîtin di navbera desthilata girtî ya ku dibêjin desthilata îtîhadî û digel desthilata herêma de. Lê bi mixabinî ve Dadgeha Federalî bi taybetî li evan biryarê dimayê ya bûye şîn bijîn beşek ji desthilata federalî we dijî herêmê anku dijî herêma kar didiketin û piştî hingê dijî pêkhateya kar didiketin yanî ji bilî ew dijmindariya digel herêma Kurdistanê diketin di nefs el-weqt de dijminatiya meselen pêkhateyê sunne jî diketin. Felvêrê ev dadgehe nemaye cihê baweriyê û Herêma Kurdistanê jî di nebûna parlemanî de ya ketiye di feraxekê de. Felvêrê gelek ya giring e ev barûdoxê heyî di Herêma Kurdistanê de bibîte barûdoxekê şer'î yê destûrî yê dirist. Tebîî çarerêka dirist hilbijartin in, hilbijartin bihêne kirin dubare muesesatê destûrî li Herêma Kurdistanê şer'iyeta xwe wergirine ve. Lê bi evî şêwazê nûkebîtin yê tête behskirin ke meztirîn hizb ke ev e Nêzîkî sih salan e hikûmeta Herêma Kurdistanê di destê de boykota hilbijartina biketin, dê barûdoxekî xirabtir înte di wicûdê de ji evê nûke hey. Der ku dibêjin çareserî hilbijartin in, hilbijartin dê şer'iyetê zivrîn nebe bo dam û dezgayê hikûmî li Herêma Kurdistanê, lê hilbijartin bi evî şêwazî bitin boykota partî ez bawer im der encamê tu dê di xirabtir bin ji ev waqi'ê nûke hey. Li vê rê de gelek gelek giring e îtîfaqatê siyasî bihêne kirin, rêkeftin bihêne kirin di navbera layanê siyasî de û layanê Paşa eger ew Kurdistanî jî rêkeftinên tê cenabê bigehin. hewa jê behs ket Ev bihêne çare kirin dê çi rêkê. hête guhartin? Partî rij de beşdariyê naket, planeke pêştir dariştî, dengên pêştir hatine rêkxistin, kursiyên pêştir hatine diyarkirin. Li ser biryara dadgeheke nedestûrî û neyasayî çawa mumkin e rê tê biçîtin? Aya sînaryo çi ne? Partî dibêjîtin ez beşdarî wan hilbijartinan abim, ev hilbijartinê bi vî şêwazî bihêne encamdin. Wate eger şêwaz bihête guherîn, fe partî muste'id e daxilî hilbijartinan bîtin. Mebesta me li vê rê ev e. Ji rûyê destûrî, yasayî çi rêkar hene? Hilbijartinan û kel Iraqê Bi xwedê rêkar wekî dibêjin piştbestinê li ser quweta siyasî dikin. Çimku biryarê Dadgeha Bilind a Federal li goreyê madê 94 biryarê êklaker û divebirin. Bes temam kat de li goreyê sîstemê navxweyî yan ku peyrewê navxweyî yê dadgehê, dadgehê heqê wekî dibêjin vegeriyanê ye heyş biryareka xwe. Fe eger îtîfaqatê siyasî bihêne kirin, taybetî layenê Bexda jî kê muwafeq bîtin li ser, ez bawer im tişên bi rêka her dadgeha federalî bi xwe careka dî biryareka dî derbixin, Cûre gorankariyek bihête encamdan. Yan jî rêkarê ev di komîsyonê digirîte ber, hindek ji wan nedigirêdine bi biryara dadgehê ve. Yanî bo nimûne tewzî'a kursîka yek ji wan metalîbê di partiya we ke kursîkê di Helebçe bo nimûne bibine şeş kursîk. Ev e girêdayî nîne bi biryara dadgehê ve. Ev e karekê fennî ye, komîsyon çi tevî karî encam bidetin. Ev e delîf îtîfaqatê siyasî mînîtin. Eger îtîfaqatê siyasî li ser evan babete hatine kirin, ev mercê di partî bihes jî diketin. Ca tirsa partî Carê di wê rê de ye komîsyon ne ya bêlayan e û hilbijartin dê bi şêwazeke elektronî hêne kirin. Fe tezwîr ya gelek gelek ya asan e û hîç dadwerekî kurd an şên bêjîn suqlê kurd de bo van hilbijartina di komîsyona Iraqê de gelek gelekî lawaz e. Eke ev merce pêşwext çare bibin û ez bawer im yanî Jîngehek ya aram dirist bibîtin ke hilbijartin dê di barodoxekê ê min de dûr ji tezwîrê û dûr ji wekî dibêjin encamê yê berahiyê ku hat bîne destnîşankirin. Ez bawer im partî jî dê beşdarî hilbijartina bîtin. Çunku partî hizba zorî ne ye. Diyar nîne eva hatiye gotin ji aliyê partî heta serî dê hosa biçî di beşdariyê naket yan jî mumkin e rêgiriyê jî biketin. Eger hat û rêgirî hate kirin bo nimûne li Hewlêr û Duhokê hilbijartin nehêne kirin. Behsa gelek sînaryoya dihête kirin. Hûn çaverê çi dikin? Carê du şêwazê tên. Eger partî wekî desthilat rêgirî li encamdana hilbijartina kirin, fe hilbijartina li du bajarê di Kurdistanê nahêne encamdan, dê li bajarekî bi tenê hêne encamdan û li wî bajarî jî mumkîn e boykot bête kirin. Yanî rêjeka gelek gelek ya lewaz bît. Fe li vêrê de ji rûyê waqiî ve du îdareyî dê peyda bîtin. Îdarek dil Hewlêrê bît careka dî û îdarek dil Silêmaniyê bîtin. Haletê duwê jî de eger partî boykot kir yanî rêgirî lê negirt, fe zorîna xelkê Kurdistanê beşdarî van hilbijartina nebû, waqiîyen hikûmeteka lawaz dê peyda bîtin ke derencam de neşidî îdara Herêma Kurdistanê biketin. Bo nimûne Li Hewlêrê û Duhokê em hemî dizanîn hemûyî dam û dezgahê hikûmî, emnî yê di destê partî de yanî layengirê partî ne an ku şên bijîn endamê partî bûne fe ya mumkin nîne sibehî ev bajêre bikevine destê hizbeka dî de carê emelîyen di çawa îdare van hête kirin. Yanî eger partî hez biketin di xîlalê çend mayeke kêm de bo nimûne eger Ka çawa nûke dijî hikûmeta partî xwepêşandan têne kirin. Eger sibehî ev hikûmeta nî ya bêy partî bihête di wicûdê de partî boykotê biketin, ji dewamê biketin wekî ev aneke li Silêmaniyê peyda dibîtin yan muzahirata biketin. Yanî barodoxê wê hikûmetê dê derencam çi lêhêtin. Li virê de heke em bi waqiî bîn ev hikûmeta bêy partî di Herêma Kurdistanê de ji rûyê siyasî ve ez bawer nakem bişetin îdara Herêma Kurdistanê biketin. Çunku em ne di welatekê dayîne ke Belê. Belê. Gelek spas Diktor Rêncber Cemîl Bisporê Destûrî û Mamostayê Zanîngehê ji Zaxo tu her hebî.